Hezaran derbederên Efrînê Kulpenagaha Şehbahatine koçberkirin di sal vegera destanîna Tirkiye ser herêma wan da xwepêşandanek li dar xistin. Xwepêşandaran bin pêkirin û zêdegaviyên li Efrînê rû didin şermezar kirin ku li gur wan ew bin pêkirin nasnameya herêmê ya Kurdî armanc dike. Tiştê ku li Efrînê tê kirin, tiştekî pir giran li serê gelê Kurd, hem di alê fizikî da, hem di alê çandî da, hem di alê keramet da bin pêkirin ne. Li hemberî mafên dinyayê, li hemberî kesê ku dibêjin em Kurdin û em mafê Kurda dibêjin diparêzînin. Hevket sala sala çarê di Efrînê dane. Rojane dest dirêjkirinê sifîla dibin, rojane dest dirêjkirinê namûsê dibin. Keramet zemileta Efrînê, rojane dara tên qetkirin, rojane hemî tişt, hî tiştê ne baş, tiştê dervai rêke însanetê di Efrînê tê kirin. Em dibin xêr bin bêdengine. Di xwepêşandanê da sûlûgan û duruşmeyên girêdana bi Efrînê re her wiha wêneyên cangûriyan hatin bilindkirin. Xwepêşandaran narazîbûna xwe ji bêdengiya cîhanê anîn ziman û xwestin Tirkiye û çekdarên pêra ji herêma wan vekişe, da ku vegerin ji hûwarê xwe. Îro 3 salê me li vî derê me bû. Em dixwazin zextekî navnetewî li ser çeta û hevkarê wê wek dewleta Tirk werê çêkirin. Ji hundirê Efrînê werê kişandin, ji ber ku mafê vê gelî misûger bibe, bi aramî û azadî vegere ser ci warê xwe yê bav û kala da jiyan bike. Evetin Efrîn dagir ker kirin tiştê li Efrînê dibe tiştinî nemayîne. Yani qisîrê bibûre namîse, giçiye, ve tişta gîbî. Yani xetef, tenkîl bi jina, bi mêra, yani ev tiştin dibin ew ê. Em jî dengê xwe bi digînina Umemul Mutehîde ye, Gava Munazamete Însanî, mila wan bibînin sekin çi bi serê me dibe yani li vidarê. Em dixwazin inu destê xwe têkin vê ew ê ji bo em veger vegerin me ye, ser oxo me ye, ser xoko me ye, ser nomîso me ye. Derbederên Efrînê ku ciwarê xwe hatine dûrxistin, çavê wan her li çiyayê kurmêncê. Bi êş û xemgînî li kiryarên lê diqewimin dinêrin. Ku daxwaza wan vegereke birûmet ser axa kal û pîrên xwe ye. Newroz Reşo Dengê, Amerîka.